انداما کمیسیونا کو لمجلس هاتی آواکرین هم جی پارلمانترا دم پارتیه گلستان کلچ کوچید. درباره پیوجوی دنر خواندن کرد دبیجه هرچی قاسی کمیسیون هات با آواکرین جی اونها سه جوین جی هاتن ال دارخستن لید درباره وی که جی پر زیده دالیه گوهرتنا زاگونه ده آنگو دستورا بنگهین ده جی پر اونین جبر تجرید دوام ده که قانون کو لباسرت نقاش کرن جی او قاسی د پیوجوی ده بنگه که خورتنینه حتی نهاشی گلک دا خویانی تی نداین کو لدجبری وی کنه آنجی پر دست وی پیوجوی خورد بکنینه آگرن که وکو دوی پیوجوی ده نه پارتیا خو اساس بگرن دوی پیوجوی ده یا سرکفتن میسوگر بکه چیه ام بدن پیش %100 ortaklaşmış ve mutabakata varmış değiliz. Serok Vekîla Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliç derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd hatiye destpêkirin û Komîsyona Kolmeclisê hatiye avakirin daxivî. Gulistanê diyar kir ji bo çareseriyê hêjî wan bi desthilat û muxalefetê re nêrînek hevpar û nexşereyek ava nekirine û bertek nîşanî pênasaya Tirkiyaya bêteror ya desthilatê da. Tarihsel bir sorunu, 100 yıllık arka planı olan ve temelinde red, inkar ve asimilasyon Gulistanê da zanîn ziman giring û diyarker ew got. Aslında sorunun hakikatini görmemek demek. Kısmen bir yönüyle aslında sorunu hala Pirsgirêka Kurd ku pirsgirêkek red, inkar û pişaftinê ye, hûn dixin asta pirsgirêka terorê û ev jî nîşan de ku hin heqîqeta pirsgirêkê nabînin. Hêjî aliyekî ku pirsgirêkê red dike heye. Divê zêdetir li ser sedemên pirsgirêka Kurd bisekinin. Nexwedê nikarin çareseriyê pêş bixin. Pirsgirêk encama polîtikayên redkar û înkargerên dewletê derket holê. Ji bo hevrûbûnek rast divê gotin û têgehên rastbên bikaranîn. Gulistan anî ziman ku tevî tecrîda li îmraliyê jî rêbera bu hewlded dewletê de aqilê çareseriyê pêş bixe û ha dewam kir. Yöntemi de belirliyor. Dil sonucu da belirleyen bir yere götürüyor. Onun için biz burada şiddetle Dixwaze hebûna gelê Kurd bide qebûlkirin û welatekî demokratîk ava bike. Ji bo dewleta Tirk ji hêla demokrasî û zihniyetê ve veguhere em dixebitin. Ji ziman heta nêzîkatiyê ji bo dewlet veguhere em her roj rûdinin, diaxivin, nîqaş dikin. Komîsyon jî ji bo vê dixebite. Gulistanê eşkere kir ku nexşereya xebatê ya komîsyonê hêjî zelal nebûye û got. Divê nexşerê û salnameyek xebatê ya komîsyonê hebe. Komîsyon ne tenê têkildarî sererastkirinên qanûnî yên çekberdanê ye. Wê pirsgirêkê nîqaş bike, rêyên çareseriyê diyar bike. Wê ji hêla qanûnî û civakî ve gavan bavêje. Yek ji erkawiya sereke jî civakirina pêvajoyê ye. Gulistan Kiliç da zanîn pirsgirêka Kurd pirsgirêkekî yekpare ye. Li çar dewletan hatiye parçekirin û got. Etkilendiğini anlatmaya çalışıyoruz. Tabii bu konuda mesafe almak bugünden yarına öyle hemen kolay değil. Ev hemû dewlet li ser înkarkirina azadî û mafê bingehên ên Kurdan ava bûn. Em qala pirsgirêkek ku tenê Tirkiye eleqeder dike nakin. Divê dema ku em li Tirkiye li ser çareseriyê daxivin, em şerekê li dijî Rojavayê Kurdistanê qebûl nakin. Bi bombebarkirina Kobanê re li Amedê aştî nabe. Sadece iktidarda değil, yer yer muhalefette de, yer yer solda da